Dem baş qutabiyên pola nehê, qutabiyên hêja, da sehkêne ka pisyara me ya bihêt çi pisyar e û her wesa li ser kî ji babet ye. Gel me da bimînin. Belê qutabiyên hêja heke em sehkêne pisyara duê me gotiye ev jî pisyar yekî ji pisyarê taqîkirina niştîmanî ye xula duê 2024 2025 ev pisyara hat bê. Qutabiyên hêja pisyar dibêjite me sadekirina regê sê lêgidanê regê 27ê kîşke. Qutabiyên hêja ev pisyare li ser wana duê ji beşê yekê lêgdana dabeşkirina birên regê regdar. Qutabiyên hêja êkem te ji bo van cûre pisyara tu berê xwe bidê. Heker du regê cuda dane te û navbeyna wan da lêgdan bît, êkem te ji qutabiyên hêja tu bîne van her du rega lêk bide. Wata tu bêjê regê sê lêgdanê regê 27 bike. Ka aya dê çi derkevî? Dê jimareyê derkevît ku ev jimare du caya temam bît û şiyan hebê ji bin regî bi derkevît. Qutabiyên hêja çi ciyawazî ne heker du regê cuda bin yan jî her du jimara tu bike bin regekî ve her heman sîfeta werdigirin. Em sehkênê qutabiyên hêja heker em sê lêgdanê 27 bikeyn encam dibîte 81 wata dibîte regê 81. Qutabiyên hêja hîn hemî dizanin û li defeweya diyar û aşkera ku 81 regê xwe heye ew jî regê 81 dibîte çend qutabiyan dibîte neh. Wata qutabiyên hêja heke em sehkêne nav her çar hilbijartina de dê sehkênê hilbijartina dî heman bersiv e. Ji ber hindê qutabiyan bersiva dirist bo evê pisyarê ew jî dibîte dî ku dibîte jimare neh. Belê qutabiyên hêja ev pisyara me bo hewe daye diyarkirin û her wesa me şirove kirî yekê ji pisyarê giring bît pertûka hewe da bîrkariya pola nehê. Hêviya hewe mifayekê baş ji evê pisyarê û şêwazê vê pisyarê wergirt bît. Bimînin xêr û xweşiya de.